Diçin bajarokê Tirbespiyê nûçegihanê me Berzan Hisên bi rêya Skypeê bi me re dem baş Berzan. Berzan dem baş. Dem şad Menal Kerem ke. Wirdekariyên vê bûyerê îro ya îro li Tirbespiyê çêbûyî çi cem te hene? Belê Menal, îro demjimêr heştê sibehê de di rêya bombeke mayînkirî de di nava bazara bajêr de li ser pirê ya ku derdikevê li ser koşiya ya ku diçê herêma Sînaa de li bajarokê Tirbespiyê de di wê derê de bombeke mayînkirî hate peqandin. Di encama vê hênakê de du kes jê ji biraderê me yê Ereba hate birîndarkirin, birine nexweşxaneyê li bajarê Qamişlo. Wekû ku me me peywendî kirî li wê derê nexweşxaneyê re jî rewşa waye tenduristî baş e. Ziyanên madî baş gihane wan dikanên yê ku nêzîkî wê wê bombaya ku hatî peqandin. Zêdetirî wênakê ziyanên yê ku birîndara yê ku çêbûyî di piyê wanakê de yan di hineka de bûn. Zêdetirî wilo tiştekî dî çê nebûbû ti kes tê de dikarê bêjê nehatibû kuştin jî. Berzan li gor zanyariyên te kî ev teqîn encam dabû? Berzan? Elo. Belê. Elo. Li gor zanyariyên te Berzan. Li gor zanyariyên te kî ev kiryara hanê pêk anîbû? Ji aliyê kê ve? Yanî wekû ku diyar e, yanî wekû hazînekê heye ji rêxistina DAIŞ'ê de ya ku dikeve başûrê bajarê Terbespiyê de di wan gunda de bêhtir ereb hene, yanî gundê wanakê bêhtir ereb hene. Wekû ku me em beriya demekê jî yanî di gundê nêzîkî yê Himara de yê ku dikeve başûrê bajarê Terbespiyê de di wê derê de jî trombêlek mayînkirî hat wê derê de xwe peqand. Sê kesên yê yan sê şervanên yê ku li ser wê rabendekê, rêvendekê hebûn di wê derê de jiyana xwe ji dest dan. Xuya ye ku destê DAIŞ'ê yan destên terorîsta bêhtir di wê derê de heye. Ji ber wilo em dimeyzênin ku bêhtir di wê derê de bombeyên mayînkirî hene yan trombêlên mayînkirî tên di wê derê de. Bêhtir di wê derê de hazîna DAIŞ'ê heye ji hemî derê dî bêhtir. Yanî dema ku em werin em muqarenê bikin di navîna wênakê û Qamişlo de bêhtir hazînaya ku dikeve başûrê bajarê Terbespiyê de bêhtir di wir de hazîna ya ya van kesên terorîst ya ku girêdayî îtîbar dikeve nêzîkî sînorê di navîna Iraqê de yan dikeve aliyê Şingalê wanakê de ev kesên ku ji wê derê reviyane ji piştî ku şikestina wanakê di aliyê Şingalê de têne di wî alî de û di wê derê de jî helbet endamê wanakê jî hene û layîngerê wanakê hene. Em dimeyzênin yan em pê dihisin her navî hijmara çend rojekê em dimeyzênin yan êrîşeke wa çêdibe di rêya bombeke mayînkirî re bê yan tên êrîş dikin li ser rêbendekê de yan derekê de. Berzan em werin ser rewşa deverê. Bi giştî rewşa deverê ya aborî ya ewlehî çawa ye? Berzan? Menal em dikarin rewşa rewşa ya ya ku tê re derbas dibe Rojavayê Kurdistanê helbet hemî jî tê di yek wateyê de yanî dema ku em lê meyzênin heker ji Dêrikê heta ta bigihê Kobanê yan bigihê Qamişlo wan dera hemiya jî bigihê Efrînê jî helbet Rola rola siyasî ya vê van hukûkiyên siyasî yê ku beriya nihakê helbet hebû li ser civakê jî yanî dema ku em dimeyzênin li desthilata yan kesên xwe dibînin ku desthilat tê de bi wan arkê xwe nayîn yan nikarin ku pê rabin bi tena xwe em dimeyzênin kêmasiyê nên hene civat gazinda ji vê nakê dikê em dimeyzênin elektrîk berdewamî tê Birîn di herêmê kurdî yan navçeyên kurdî hemiya de em dimeyzênin ku bêhtir rê û berên yê ku derdikevin navîna bajara de hemî jî hatine şikestin ti kes nîne ku li wanakê jî bipirsê yan ku kêmasiyên derman yê ku tendurostî em dimeyzênin tîmageha de bi rastî jî. Ev gazindek gelekî mezin e miletê me jê dike bi encama dûrpêçkirina ya navçeyên Kurda hemûa jî em ji aliyê rejîma Beşar el Esed ve bê yan ji aliyê wan rêxistinên terorîst ve bê em dimeyzênin ku derman em dibînin ku derman bi rastî jî gelekî kêm e ya ku derbas bibe herêmê û navçeyên Kurdî Belê nûçegihanê Arkê Berzan Hisên ji Tirbespiyê te bi me re bûyî gelek spas ji bo zanyariyên te.